Di sala 1974 de jî tevlî artêşa hikûmeta Sûriyê bûye. Di sala 1977 de jî bûye pîlotê eskerî, pîlotê serbazî bûye teyar. Di sala 1990 de bi pileya emîd tevlî dewreya rukun bûye û dewreya rukun jî li Sûriyê bi tenê ji bo Be'siyan dihat lidarxistin. Zêdetirî 40 salan endamê Partiya El Be'es bûye û di tebaxa 2012 de jî ji artêşê cuda bû û di Cinêv sê de jî serokê şanda opozisyona Sûrî ye. Ev bû biyografya bi kurtî biyografya Emîd Es'ed Zu'bî. Niha ez ê biçim Cinêvê ji wê derê Emîd Es'ed Zu'bî bi riya satelîtê bawayekî zindî li gel min e. Cenabê Emîd dem baş di van du sê rojên dawiyê de axaftineke te li dijî Kurdan hate belavkirin. Kurd wê weke sûkayetî, weke îhanetekê ji bo xwe dibînin. Te ew axaftin kengî kir Birêz Zu'bî? Yekem bi navê Xwedayê mezin û dilovan şev baş. Heger daxuyanî hebin ser min tê got berî salekê îro hinek kes van daxuyanan îstiglal dikin. Nerîna min xuyayî derbarî birayên me yên Kurd ez kêfxweş bûm berî sê rojan dema ku Ez beşdarî ahenga wan bûm bo yekem car di cejna Newrozê de ez bi rastî ji te re dibêjim kêfxweşiya ez pir kêfxweş bûm ji ber ku em di nav rejîmê de bûn em mehrûm bûn ji beşdarbûna di vê ahengê de. Her kesê beşdar bûn beşdar dibûn wek tawan dihatin naskirin ji ber vê yekê em pir kêfxweş in ji ber ku me karîbû berî sê rojan em beşdar bin di vê ahengaftina xweş. Min du gotin berî du rojan berî cejnê pêşkeş bikir û her wiha di dema cejnê de jî ya yekem û duwem jî ez dixwazim ji te re bêjim em ji dema 50 salan ve em hest pê dikin hest bi zilm û zordariya li ku Kurd li dijî Kurdan hat kirin berî ku em hest bi zilm û zordariya li dijî me bê kirin hest pê bikin. Me hest bi zordariya wan kir derbarî vê yekê de Ez dixwazim bêjim hevlingê min Kurd e, ez şanaziyê pê dikim. Her wiha di hinek caran de ez ji bo îstixbarata cewî hatin vexwendin ji bo bergirîkirin li birayekî me yê Kurd ji bo ku tawana wî nasnama wî tune ye. Dema ku min berbirî lê kir hêzên îstixbaratê ji min re gotin ji min re gotin hûn dixwazin li kêleka wî razê. Min got belê heger mesele ew be wan nasname jê mehrûm bikin û ev bi xwe zulm e. Heger sebeb nasname be dibê ez kêleka wî rûnêm. Lewma min karî wî ji zindanê derxînim. Ev rastî di navbera me û Kurdan de. Ez naxwazim tu kes di vê derbayê de muzawadeyê ser min bike. Cenabê Emîd, Helwesta me berî salekê ew e ez dijî cudaxwaziyê me. Ew tenê nûneratiya 1% dikin kesê cudaxwaz. Em û Kurd bira ne. Di wê axaftina te de. Okey. Di wê axaftina xwe de tu dibêjî Kurd temsîla 1% ji rêjeya sukan gelê Sûriyê dikin û di dema xwe de Kurd li ber Sûriyê li ber Hafiz Esed digeriyan ji bo ku bibin Benî Adem. Ev jî bû sedema nerazîbûneke mezin ji aliyê Kurdan ve şermezar kirin, protesto kirin. Te hîn di wê nerîna xwe de yî cenabê Emîd ku Kurd 1% in ji hejmara xelkê Sûriyê? Qet qet ev gotin li dijî cudaxwazan in ku dixwazin ji gelê Sûrî cuda bibin. Min digot ev kes tenê nûneratiya 1% dikin û min gotineke Hekîm Beşar jî bîr anî ku 7000 Kurd li ser imze kirin. Dixwazin di nav Sûriyê de bijîn, di nav birayê xwe de bijîn. Ez zanim heger Amar hebin amaje bi 12 14 dikin 12% 14 dikin ji ew pêkhateyên bingehîn ji gelê Sûriyê û em rê nadin ji Kurdên cudaxwaz ku wan me dûrî xwe xînin. Lewma em tekez dikin ku em û birayên me yê Kurd em nabêjin birayê me yê Kurd em dibêjin birayê me yê Sûrî. Tiştekî din cenabê Emîd niha li Cinêfê ji ber van gotinên ku te kiribûn şanda Kurd protesto dikin tevlî. Civînên li gel de Mistura û civînên din nebûn û dibêjin yan Esad el-Zu'bî ji kar tê bidûrxistin yan jî bi awayekî fermî lêborîna xwe dixwaze. Helwesta te çi ye? Birayên Kurd di şandê de ezîz in ber dilê me û mafê wan e ku rexneyên xwe yên siyasî bikin. Em pêşwaziya rexneyên siyasî dikin û ez ji te re dibêjim daxuyanî tenê ji bo kesên cudaxwaz bûn. Bi rastî dema ku ez çûm Fireyê muxaberatan li Şamê û min daxwaza mafê cîranê xwe yê Kurd kir. Ew efserê hanê ji min re bi vî rengê hanê ser wan daxivî. Wek min ji te re got, ev rejîm wiha daxivî ser Kurdan. Min wêneya wa Kurdan gihanda cîhanê ku rejîm wisa daxivî. Em dijî vê vê ne. Em dijî zordariya ku bi serê Kurdan hatî kirin. Em dijî wê ne. Lê derbarî guhertina Serokê şandê ew dizanin ez ne girêdayî posta me, ez desteya bilind min hilbijartiye û ji bo vê erkê min destnîşan kiriye. Desteya bilind çi bike ez bi xwe berpirsyariya biryara wan digirim ser lê ez ezbûna wan nagirim ji ber ku ez birdlê me delalîn û em ji wan hez dikin. Weke hezkirina me ji zatê me, nefsê me re. Em dev ji birayê me Fuad û Xelef nakin. Wek min ji te re got ew birayê me ne. Heger ez dev ji birayê xwe yê desteya bilind berdim lê ez dev ji birayê xwe kurd bernadim. Ji ber ku Niha helwesta te li hemberî daxwazên Kurdan. Ez naxwazim mucamelê bikim. Tu fêm nekî ku ez mucamelê dikim. Niha tu ji bo Kurdan çi dixwazî? Ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê ya ji bo Kurdên Sûriyê? Helwesta te li hemberî daxwazên wan çi ye? Ji bo wan çi tê xwestin li gora te? Wek min ji destpêkê ve behs kir gelê Kurd pêkhateyek ji gelê Sûriyê û herwiha min daxuyanî jî da ku tiştê li ser wan li ser me tê û tiştê bi ser me ser wan jî tê. Tu ferq û cudahî di navbera tu kesan tune ye li Qamişlo, li Hesekê yan jî li Der'a, li Helebê. Em nabêjin piştî niha ev Kurd e û ev Ereb û ev Tirkman e, em bêjin em hemû Sûrî ne. Em hemû Sûrî ne. Hemû mafê Sûriya mafê Kurdan e. Hemû mafê Sûriya mafê Tirkman e. Û her wiha Ermen û Şerkes û hemûyan ne. Em rê nadin tu kesî li Sûriyeyê piştî niha ku bi navê neteweyan biaxive. Em dibêjin em Sûrî ne. Kurd îsrar dikin tu lêborîna xwe bixwazî cenabê Emîd. Amade yî yanî Es'ed Zu'bî amade ye lêborîna xwe li ser wan gotinên ku kirine bixwaze? Heger hat fêmkirin ev îhanet be, divê lêborîn bê xwestin. Lê min nedixwest ev yek bê kirin bi rastî. Min nedixwest îhanet bê kirin. Lê min behsa cudaxwazan kir. Ez niha jî behsa cudaxwazan dikim. Lê birayên Kurd xizmê min in, hevalên min in, dostên min in. Heger hat fêmkirin wisa dibê ez daxwaza lêborînê bikim. Ez hêvî didarim ku bi vê rengî neyê fêmkirin vî awayî. Li ser rizgarkirina Kobanê te gotibû ew komployeke, planeke Amerîka ye. Tenê deh pêşmerge çûbûne Kobanê û wan Kobanê rizgar nekirin, ne ku Kurdan kirin, şoreşgeran kirin û Kobanê jî bajarekî Erebî ye. Lê li Kobanê yek Ereb tune cenabê Emîd ez bi xwe ji Kobanê me. Kobanê bajarekî Kurdî ye. Min behsa Kobanê dikir ji ber ku ji bo yekîtî û hezkirinê û pêwendiya xurt di navbera me û birayê me yê Kurd min bi weke xîret behs dikir. Divê ku Ertêşa Azad hemû bergirî lê bikiraya. Ne DAIŞ û ne kesên din jî dema behsa mesela Kobanê de min gelek rapor pêşkeşî Amerîkiyan kir û kesên din jî aliyên din jî me dixwest em gelek şorişger tevlî şer bikin yên ku ezmûna wan xurt di şerê li dijî DAIŞê de min dixwest vê yekê em bikin ew dizanin jî dema ev nihênî ji nihêniyên ku ez pêşkeş dikim min dixwest Hejmarek ji birayên Artêşa Azad yên ezmûna wan li dijî DAIŞ'ê heye bişînin Kobanê. Ew bi xwe dizanin hinek birayên me yên Kurd jî bi min re bûn û vê yekê jî baş dizanin. Gelekî spas Emîd Es'ed Zu'bî Serokê Şanda Opozisyona Sûriyê ji Cinêfê li gel me bûyî.